Dem baş temaşevanên hêja hevpeyvîna ARKê ya vê hefteyê mijar ew e rewşa siyasî li Rojavayê Kurdistanê her wiha mijara herî giring û germ ew e rêkeftina Dihokê û cêbicîkirina wê li ser erdê her wiha avakirina lêvegera siyasî. Ji bo vê yekê jî me mêvandariya endamê Polîtbîro yan jî Mekteba Siyasî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya Berêz Mihemed Îsmaîl kiriye. Mamoste tu bi xêrê hatî dem baş. Spas, saet xweş. Mamoste ev çend roj tu ji Rojavayê Kurdistanê, tu ji bajarê Qamişlo hatiye. Rewşa siyasî bi giştî li Rojavayê Kurdistanê niha çawa ye? Rastî rewşa siyasî wekû ev danûstandin û krîza û ewa ku di navbêna rêkeftina Dihokê de navbêna TEV-DEM'ê û Encûmenê Îçtîmanî Kurdî çêbûyî. Piştî dest bi xala serekî bû ya ku lêveger çêbibe. TEV-DEM'ê 12 nûnerê xwe li gorî rêkeftinê destnîşan kirin. Encûmenê Îçtîmanî Kurdî jî 12 nûnerê xwe destnîşan kirin û TEV-DEM diyar bû bibore diyar bû Destêwerdanek ji bal biraderê me TEV-DEM'ê di hundirê Encûmenê Îçtîmanî Kurdî çêbû. Ev ya cihê sîqet bawerî hinkî şikenand. Encûmenê Îçtîmanî Kurdî biryar bi heqê hinek encamê xwe stand. Ev kêşeya hinkî îro di astê nav miletê me de dan û standin ser heye. A dî jî wekû xelk çavnêrin ev qonaxa nuh dest pê bike ji krîza Sûrî, destpêka teweccuha navdewletî di mintîqê de, Mubadera Dîmistorayî, Liqaa Moskoyî, hemî li çareserkirineke aştiyane li kêşeya Sûrî digerin, her layan hecma dewlî û heşda dewlî li ser DAIŞ û çawa rake, ev wed'ê siyasî am îro ev heye, li dimnê vê çarçeweya heda, dimnê vê helomerca heda em wekû Encûmen Îçtîmanî Kurdî xwe hesab dikin, Bi dûrnêrîn û kûrnêrekî berpirsyar in di ber miletê xwe de, di ber hilgirê projeyê netewî kurdî ne. Em heger di hundirê hemangiya Sûrî de bin, di hundirê muaredê de bin yan têkiliyê di layên navdewletî de bin, em çawa binêrin berjewendiyê miletê me di kûdê de yê, em karibin wê bikin bê ku em ecindatê hinek etrafa, hinek layana tenfîz bikin, bê ku em Wajibê xwe tîcah miletê xwe jî hinkî sist bikin. Îro wed rewşa siyasî tengaviyek e rastî. Tengaviya aborî û tengaviya jiyana xelkê ew înîkas dike li ser tengaviya siyasî jî. Mamoste Umar li ser mijara lêvegera siyasî mijara herî germ li Rojavayê Kurdistanê. Di çarê vê mehê de tev demê civînek di bin navê lêvegera siyasî bi tena xwe li dar xist 20 endam tê de amade bûbûn, her wiha di heman demê de jî baykotkirina ENKS'ê. Win berî rêkeftina Dihokê bi ku ve ye? Bi rastî ew 20 endam ji xwe ev mesela bîsta sê jê ne ê lêvegerê ne. Sê yanî 12 ê tevdemê ne û pênc ê tevdemê yê ku bi hilbijartina jî derketine. Ev 17 kesê lêvegerê ne, em dibêjin jî 13 Encûmenê Niştîmanî Kurdî jî hene, ema sê dî anîne ku Encûmena Niştîmanî Kurdî bi wa ne bawer û bikin lêveger, ev ya tiştekî, ev ya mişkilek dixuliqîne, ev ya tengaviye û astengeke li pêşiya rêkeftina Duhokê. Ji ber Çawa çênabe Encûmenê Niştîmanî Kurdî tedexulê tevdemê ne bike, çawa nûnerê xwe kî bîne, çawa bîne, bi çi aliyatê li cem wê heyî, her wesa çênabe biraderê me yê tevdemê jî tedexulê di hundirê Encûmenê Niştîmanî Kurdî ke bi çi şêwazî ê xwe her duwazdeh xwe destnîşan dikin, çi tewafiq e, hilbijartin e, bi şiklê ku ew ji ber ku rêkeftin di navbêna du layana, du terefa de çêbûye, Tevdem û Encûmenê Niştîmanî Kurdî ve her yekî wê ê xwe piştî tevlî hev bibin dibi lêvegereke Kurdî, ew şeşê dî jî hatine întîxab hilbijartin, wê nîka ev sîhê her rûnên. Ema biraderê me yê Tevdemê sê kesa ferd bikin wê em texelî ji va nakin û destê me berê keşif bûn li cem me û me biryarekî bi heqê wan standiye, Ew biryara he biryareke rêxistinî ye ji heqê Encûmenê Îçtîmanî Kurdî ye ê ku biryarê encûmenê pêk neyne, muxalifî biryarê encûmenê bi kar bîne û heta di ferîqeke riyadî de bi yariyezanekî ku ne wekû sîstemê îdara xwe bike û pêk neyne, wê ji wê yariyê derxe û here kudê jî dire. Veya biryar in û hemî tiştê dinyayê de tiştê gelekî besît û ew vêca. Ev tiştekî gelekî muhim e, gelekî giring e. Çênabe şexsek ew hizbek, em nabêjin hizbê wa, şexsê wa evan her sê şexsa wa xirabîkî bi heqê encumena xwe kirin û gunehekî kirin û encumenê jî biryara xwe standiye. Ve ji vê yekê gerek e lêveger her sîh endamê xwe ve rûnê duwazdeh Encûmenên Niştîmanî Kurdî destnîşan bike kî bin û çawa bin, duwazdeh Tevdem destnîşan bike kî bin û çawa bin û her şeşê hatîn hilbijartin ev her sîh rûnin. Piştî wê vê ca çi pêşinyar hebiş kî alî ve em wekû Encûmenê Niştîmanî Kurdî bi singekî vekirî, bi dilekî vekirî, bi ciddiyetekî em diçin çawa cîbecîkirina Rêkeftina Dihokê û çi pêşinyar hebin jî em karin wê dê de munaqeşe bikin. Emma niha de tiştna ser me ferd bikin, manata tu her derbas bibi xalê dî meselê îdara, car dî jî wê ne tiştê ne li ser kêfa wa bi wê nekin, tu her meselê eskerî dîsa wilo bi, îzan rêkeftin çênebû û ev e heger bawerî bê şkenandin rêkeftin nameş. Di do bi hevdu re ey çi karî dikin wexta yek behsê êdî destê xwe paş ve tavêje mesailê êdî bawerî namînin nikarin pev re bişuxulin. Ev ya tiştekî siruştî ye, ev ya tiştekî diyar e di nav civata kurdî de hatî naskirin. Bi rastî biryara Encûmena Niştîmanî Kurdî bi derheqê va her sê hevalê hede gelekî cihê Vehesandina civata kurdî, nuxebê siyasî, seqafî kurdî hemî jî razî bûn. Berê jî dizanî evana hersiya di hundirê encûmenê de ne lê ji cihetê biraderê ji derve re dişixulin û evaya teyib wextê li gorî helwêsta tevdemê ne bila herin nav tevdemê û çi mişkile nîne cem me. Me negotiye em ê niha awayî siyasî bikin ew hizbê siyasî ne ji xwe re li dijî kû dê kar bikin lê got tu çû cihekî divê tu Biryarê wê bi cih bîne, tu li gorî wê sîstemê bi, tu wek xwe bike û tu li çî cihî de bike wê qebûl nebe. Baş e mamoste em ê ser vê mijarê taybet dûrkirina yan jî hilanîna sîfeta endametiyê ser her sî partiyan. Ev her sî partî sedem sedem çi ye li xwe mikur nayên ku wan ev yek kiriye û dev ji enkesê jî bernadin. Rijdin li ser mana wan di nava enekesî de. Ew çawa ne? Li ino fedîheteke gelkî zor e li ser şexsê wa jî ser hizbê wa jî. Ji ber vê yekê û tiştekî tekîd e li ser hersiya. Teban biryar bi îcmaa encûmenê hatî standin. Komîta ku karibe berpirsyar li ber vê de Bigihê heqîqetê û ew hemî qerain û tiştê ku cem wê peyda bûyî tekîd bibe li ser ku her sê hizba. Evane cir'et bi war çi nebûn heta di hundirê encûmenê de jî bêjin ê me me wek qenaetê xwe dikin. Ji ber ku zanî tiştekî gelkî kirêt û xirab kirine. Ji ber vê yekê jî ew li xwe mikur nayên. Bes ew di hundirê hizbê wa de tefaulat çêbin. Qewaidê hizbê wa vî tiştî qebûl nakin. Me qenaet heye qewaidê wa ne tev dewlû ne. Berpirsyarê wa ew xirabiya he kiriye, berjewendiyên wî şexsî hene, meyl e, çi ye, lê qaîdê hizbê wa wê ne wa bin. Û hêviya me ew e jî ku ew qewaidê hizba gotina xwe di hundirê hizbê xwe de û gelek ehzab dest pê bûye tefaulat di hundirê wa de jî heye. Ev mişkila ku wa ye. Ya dî jî yanî Tu daîyê vê tişta he tune bû. Yanî lê veger 12 bi 12 êdî jî go sê bi siya bi. Yanî wê çi çi madem tewafuq in qerarat. Yanî ji bo çi ez ê bixwazim yekî min zêde bi. Du duê min zêde bi ji wê çi bi ji min re. Madem biryar di hundirê rêkeftinê de hatiye biryar bi tewafuq in. Madem tewafuq in, ji bo çi ez ê hemî va mesaelê he bikim, ji bo xatirê yekî zêde ji salihê cîhetkî dilê min jê xwaze, ji ber çi? Yanî ev he bil esas ji bo mebesteke gelkî xirab, gelkî vala, tiştekî gelkî xirab û kirêt û nehêja û neşêrîn kirin. Ji ber vê yekê jî nikarin ne pêş miletê xwe ve mane bes îtîhamat e û muamerat li ser hizbê me ne û febrekat e û hinek tiştên dûr din. Ev eqliya zeraî jêr digotin di siyasetê de ino her heyekî ji xwe re zerîa ki dixuliqand ji bo pê muberrira hizba xwe bide û xuyakirinê bê hizba min başqe ye jî avêdî ew eqliya zeraî nema cih digirin nav civata kurdî de. Îro em di qirnê 21 de ne me cemawerekî kurd me Hatiye fêrkirin li maweyê 57 sal xebata bê rawestandin di nav civata kurdî de heta estekî dirêj miletê kurdê Sûrî rast e em birayê biçûkîn Kurdistanê lê nisba zanyariyê û zanistiyê di nav miletê kurdê Sûrî de gelkî berz û bilind e. Em îstixfafê bi eqlê miletê xwe nekin. Kewadirê miletê me ê hizbî û ne hizbî, ê ku di mala xwe de jî heqaîqa dizane, xelfiyatê her tiştî dizane, ez ji xwe re zeraîa bixuliqînim bi pê mesalihên xwe tiştên xwe derbas kin, miletê me vê yekê jî zane. Ji ber vê yekê li xwe mikur nayên. Baş mamoste em dixwazin bêhtir vê yekê zelal bikin ji temaşevanan re. Ew hersî partî we tawanbar dikin wek we enekesê dibêjin ku mekanîzm yan jî mekanîzma ya lêkolînê ya tehqîqê ne rewa ye ne şer'î ye û li ser vê yekê jî dibêjin. Ew herdem we tawanbar dikin. Çira ne şer'î ye? Yanî yek wextê ew komîta lêkolînê hat destnîşankirin çar kesa xwe berbijêr kir û kesî dî me got meclisê de heye xwe tevlî va bike keskî negot kesek mu'terid ser va heye na bi dengdana hemî dengdana bi tevlî va her sê hizba jî dengdan kiriye li ser wê komîtê. Ewê komîtê dest bi şixulê xwe Encûmen Îştîmanî Kurdî du roj danê muhlet gi hemî qeraina bide ber hev û lê vekolîn bike, pirsyara, liqaata, vekole li vî alî, li vî alî, li xeta, li hemî aliyê heyî. Piştî du roja, rojek zêde jî xwestin. Evan her sê hizba tu tecawub bi komîtê re nekirin û ji ber komîtê baz dan û axaftinê xerab jî ji wan re gotin. Yanî yek yekî mutehem bi bixwaze xwe tebrîe bike ku her bê hez hazir im va ez im çi tê xwestin ez vay komîtê ê min çi tê xwestin ez amade me. Xeta min biva ez ji we re binivîsim xeta va sed xetê me hene bila derxînin xeyo va bibin tev de heger rast ez berî im. Lê ez ji xwe bitirsim ez muhawele bikim eda ê ku edaletê tedlîl dike gunehê wî hîn xerabtir e ji cirmê. Yê ku naxwaze ew lijna vekolîn bigihê heqaqa û rê li pêşiyê bigire û mecale nedê û arîkariyê bi lijnê re jî neke, yanî ev yek ji ew ê ku bi tevlî edille damixin û musbet in ser wa, ewa nedixwestan tu tecawubê jî bi komîta lêkolînê re bikin. Ewa komît tawanbar dikir. Ne ne hizbê me tawa, ne hizbekî dî, ne encûmenê tawanbar dikin. Komîtê jî tawanbar dikin. Pa komît çi mesleha wê heye? Kesin serbixwe ne, ne ne xwebijêrin jî heta berjewendiyê wa hebe ku têkevin şûna hina. Nehatine hilbijartin jî tu berjewendiyê wa tê de tune. Însan serbixwe ne, di encûmenê de ne. Ewan xwestiye bes encûmenê wa teklîf kiriye ku vî muhima herabin û ewa jî muhima xwe heta talî bir serî. Ê ku tecawub kirin jî li cem wan xuya bû û piştî xet û û qerain û pirs û hemî îtîsalat her tişt jî û di nav civata kurdî de tiştekî veşartî tune ye û kesek bila xwe nebêje no ez ê tiştekî bikim heger hinek ajêr gotibe em kaxetan adin maneta wê tişt hat veşartin nayê veşartin heqaîq wadih in û ev niha PYD xwe li ser wa gelkî jî dixeyidîne. Û gelekî ji wa jî dike, ew eleqe jî baş eşkere bû, xuya dike. Berê jî miletê me ne nuh me keşif kiriye, yanî berê jî hebû ev tişta he. Dîsa li nav wa de hebû. Dîsa me digot belkî eleqat e, meyl e, hizbek ji xwe re hineka dibîne. Lê multezim bi bi encûmenê çi mişkile tune. Baş e, Sekreterê El Partî Nesredîn Brahîm PDKS'ê partiya we tawanbar dike ku we ev yek pêk aniye. Bersiva we ji vê yekê re çi ye? Em ber çi em ê vê yekê pêk bibînin û Nisredîn dinyayê hemiyê tawanbar dike. Hizba wî qismekî baş jê gihan cem me, hatin tevlî me bûn. Hinek serkirdeyê hizba wî jî û endamê mentiqiyata û hemî heyata hatin tevlî yekîtiya me bûn, Yekîtiya Partî, tesîsa damezirandina Partî Demokratî Kurdistan Sûriye. Ev eya tişteke gelekî Ew bû pê re û hîn jî hevalê wî hene wê bên û hevalê wî gelek hizbeke lawaz bûye. Ya di dua yanî wekû wekû şexs jî dixwaze textiye li ser kêmaya xwe bike. Textiye li ser wî wî tiştê ku kirî ku nikaribe ji miletê xwe re û nikare ji hizba xwe re û nikare ji hevalê xwe re bêje. Ku me eva he kiriye û bi cir'et pêr tune bêje min bi gor qenaetê xwe kiriye yan ji min hatiye xwestin, lê bêje dixwaze tîhamê bavê ser xeyrî xwe ji bo mesela xwe veşêre. Bi vî şiklî nayê veşartin. Ê ku krêtîkî bike, bixwaze xelkê îtîham bike, ew e heqîqeta xwe nefî nake. Bila îsbatê xwe biqedimîne bêje ez. Ne ew, min ne wa kiriye. Bila delîlê xwe biqedimîne bêje min ne wa kiriye û re'yil am qane bike. Ema ji re'yil am re bêje PDKS ye û Qeter e û Siûdî ye û çîrokê wiha ez dibihîm, dibihîzim. Cihê daxê ye siyasetmedarekî kurd ew şexsekî kurd bigihe heta vê dereceyê redfi'la û îtîhamata bela bike li ser eşxasa û nava û hizba. Ev eya ne vî şiklî Tuhmê li ser xwe nabe, ne tuhme, yanî heqîqeta awa cerîma xwe wenda nake. Bila isbatê xwe teqdîm bike. Nikarî yek isbatê teqdîm bike ku ku ew ne ne berpirsyar ev kirê te nekiriye. Ji ber vê yekê jî îtîhamatê xeyrî xwe dixwe. Ev tiştê he nayê derbaskirin. Miletê me tev de zane. Partî Demokratî Kurdistan Sûriya xwedî destekî spî ye di tarîxa hereka kurdî de. Me destê xwe dirêjî nav yek hizbê nekiriye, me destê xwe dirêjî nakokiyê yek malbata kurdî nekiriye. Tim me xwestiye em hereka kurdî li ser hev de bînin, ji tehalufa 85 a û tehalufa 92 a û Berey Demokratî Kurdî, Cebhe Demokratî ye me ava kiriye, me tim avakirin kiriye û xeyrî me xira kiriye. Me destê me tim dirêj e bo tehemulê û îstîaba hevdu û em herîs in û em yek ji stûnê Encûmenê Îçtîmanî Kurdî ne bi arîkariya hemî partiyên siyasî Kurdî. Hûn nabînin boykotkirin yan jî muqataa we ji vê civînê re tatîl e ji rêkeftina Duhokê re piştî navberê em ê li vê pirsê vegerin. Berî temaşevanên hêja navbereke kurt careke din li we vedigerin. Dubare silav temaşevanên hêja careke din vedigerin aliyê mêvanê xwe Berêz Mihemed Smaîl endamê Polîtbîroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya PDKS. Mamoste beriya ku navberekê em bistînin Ev pirs ji te kiribû, baykotkirina we ji civîna vê dawiyê ya ku tevdemê di bin navê lêvegera siyasî re li dar xistibû û nabînin wekû kelemekê yan jî tadîlekê ji rêkeftina Duhokê re. Nexêr, bi xurtbûneke, hêzbûneke, cidîkirina rêkeftina Duhokê ye. Heger tu rêkeftina Duhokê ne li ser esasekî rast bimeşi, Tu tadeyê li rêkeftina Duhokê dike. Rêkeftina Duhokê heger layenek, terefek tenê bêjî illa wek min û wek wî bibe, ev ne rêkeftin e. Rêkeftina Duhokê rêkeftineke di navbêna du layana de Encûmen Îçtîmanî Kurdî û Tevdemê de. Fe biryara Encûmen Îçtîmanî Kurdî gi nê rêzgirtin lê nêkirin û eynî tişt biryara Tevdemê gi rêzgirtin lê nêkirin aliyê Encûmen Îçtîmanî Kurdî re, Rêkeftin naçe serî û ev heya wextê em dibêjin tu rêzgirtinê li îrada me û li gotina me nake û tu sê kesê ku ne bi rêda ne bi endamê merceîyê û ne bi hilbijêrê Encûmenê Îçtîmanî Kurdî tîne civatê û ferd dike ser civatê ev heya neqda rêkeftinê ye. Nehezirbûna me ji bo tezîza rêkeftina dihokî ye, ji bo xurtbûna rêkeftina dihokî ye, cidîyeta wê ye ku karibe bi rastî şixulekî bike li gorî qenaetê miletê me be. Ji ber vê yekê jî çênabe li halê xwe terefek layanekî ji rêkeftinê civînekî tehdîd bike û bêje sibe saet sê werin civînê. Ev ji sê îtîbarat e. Yek jê me komîtek hebû, îtîsal jî bi wa re bû ino ev komîte heşqîbel encûmenê ji bo nav xwe de em vê meseleyê çareser bikin û û civînê destnîşan bikin. Tehdîda civînê bêyî vê komîtê çêbû. Di do sê kesa tînin ne ji her siyê encûmenê destnîşan kirî. Encûmenê 12 biryara xwe bi tevaya denga evê jî qebûl ne. Sisê heger demê civînê deynin bêje sibe saet sê çênabe divê ku ne Encûmen Îçtîmanî Kurdî ji ber me nûnerê Kobanê heye me yê Efrîn heye 48 saet ji war divên heta bigihên cihê civînê. Çênabe terefek bêje sibe civîn. Sibe civînê Kobanê nikaribê, yê Efrînê nikaribê. Divê tu bi min re tensîq biki li gel terefê dî ka kî sibe du sibe kengî munasib e em pev re bêjin filan saet. Terefek bêjin sibe saet hat. Ev eqliya ferdiyet e, eqliya bi qewetê ye ino ez wa me û tê wa ku me bikî ev heya ne rêkeftin e. Yanî heger em rêzgirtinê li hev nekin, em naxwazin rêkeftinê jî bibin serî û em bixwazin berpêka bidin rêkeftinê berê bidin tiştekî dî, ev heya ne di berjewendiyê miletê me de ye. Hêviya me ew e ev biraderane her du layan wekû tîf rêkeftina Dihokê karibin tensîqekî li hev re bikin, baweriyê di nav xwe de biçînin, ne destewandinê û em ê sibe herin em ê bibin yek heyet, em ê herin karekî bo xizmeta miletê xwe bikin. Ne bê sîqet û bê bawerî bi hevdu em nikarin tiştekî bikin. Baş e mamoste, li gel van nakokiyên ku di navbera her du aliyên kurdî de ye yan jî êrîşkirina li ser ofîsên we vê dawiyê êrîşkirina li ser ofîsa we li bajarê Hesekê hûn çawa çarenivîs yan jî paşeroja rêkeftina Duhokê dibînin? Rastî paşeroja rêkeftina Duhokê em wekû Encûmen Niştîmanî Kurdî ji saeta ewil ji rêkeftinê xwedê me emze kiriye û heta niha em dîsa ez dubare dikim me bi singekî vekirî, bi dilekî vekirî, bi destekî spî dirêj me em bi ceddî dirin bariyê cêbecêkirina rêkeftina Duhokê. Li ser biraderê me yê dî heger ne bi vê ceddiyetê bi Eveya wê rêkeftin tatîl bibe û wextê bimeşe em ê em ê em wek me gotî bi cidiyet em dirinê. Heger biraderê me êdî nekin û va astengiya û eraqîla li pêşiya me çêkin, em neçar in ge em nameyekî rêkin ji raîyê îtîfaqê re, em bêjin weda gihayî vî estî, em hes nakin nakokî çêbe, em hes nakin tesadim çêbe, çavê miletê me, milyona ji miletê me li vê rêkeftinê ye ku cêbecê bibe, ev xelkê aramîkê bibînin, vegerin nav erd û milk û malê xwe, îtmînanek çêbe, ev ev yasayên bêla, sixte, rabin ji dest miletê me, hew xortê me birevin, çavê milet lê ye ku ev îtîfaqa he cêbecê bibe û em em wed'ê miletê xwe fêm dikin. Lê heger tenfîz bû em gelkî jê re ca didin û heger tenfîz jî nebû em nabêjin em ê dinyê xira bikin, em ê raeyê îtîfaq têxin sûret de. Hîviya me ew e em karibin bi arîkariya raya giştî am, welatparêzên kurd, dilxwazan ku em karibin qonaxekî dî, gavekî em mexrecekî cer bibînin, çareser bikin. Belê rewşa enekesî di nava Hevpeymaniya Nîştimaniya Sûriyê Îtîlafê de niha çawa ye? Win serokê nû yê Îtîlafê Xalid Xoca wekû enekesî wekû Partiya Demokrata Kurdistan Sûriyê çawa dibînin? Ma Xalid Xoca kesekî ji hemahengiya Sûrî ye. Însanek emrê 17 salî ketiye hefsê de. Rijêma Sûrî diya wî bavî pêş çavî kuştine. Ew ji wî salî ve bazdayê çûye Tirkiya, xwendina xwe hemî li Tirkiye xilas kiriye. Van di salên ku me pev re kar kirî wekû ez mutabi ji wed'ê teban her şexsiyekî ji hemahengiyê çi ji hey'a am çi ji hey'a siyasî yanî backgroundê wî, madiyê wî, eqlê wî însanekî sûrî ye, sûrî difikire, bi hemê sûrî difikire. Em hinkî jê ne aciz in. Em ew mehsûb e li ser mukewinê Tirkuman, bi îtîbar bil esl Tirkuman ye lê û li Tirkiyê jî xwedî bûye. Lê wek eqlê wî, wek teserrufatê wî di hundirê hemahengiyê de kesekî sûrî ye. Wekû welatîkî sûrî difikire. Bi şoreşa sûrî xemekî ji xemê wî bûn. Em bi îcabiyet lê dinerin, em jê ne aciz, em nabêjin ne dijî me ye, ne dijî qediya me ye. Însanekî nêrînê wî hene. Di hundirê hemahengiyê de hemî corên yanî wek dibê rengerengên siya tewecihate hene. Hene demokrat û hene liberalî û hene tund û hene îslamî û Ji van kesê ku em karin mero kari danûstandinê pê re bike ne bes Xalid Xoca yanî heta cêgirên wî jî hatin destnîşankirin yan Emîn Amê hatî destnîşankirin. Hey'a siyasî ya ku nehatî hilbijartin wekû taqim bi giştî taqimekî em jê vehesîne yanî ne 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 em zehmet dibînin. Baş e mamoste ji bo posta cîgerê Xalid Xoca yê siyemîn ku kurd e çi li ser vê yekê heye? Posta cêgerê ser. Weta niha jî we kesek destnîşan kiriye? Posta cêgerê serokê hemahengiyê ew wekû di Encûmen Îştîmanî Kurdî de bara partî ye. Ji ber ku me bi dengdana, Teswît di hundirê encûmenê de. xwe bijartin û hat dengdan û me partî reqem yek anî me ew post partî bara partiya me we hatiye wergirtin heta kongreyê di duayê yê siyayê encûmenê çê. Ew bara partiye di duê bi hey'a siyasî yek teqedumî ye yek yekîtî ye û hê hey'a am ew ê gudiyê derketine 11 kesê me di îtîlafê de hene. Postê cêgir postê dora partiya me ye. Doktor Ebdulhekîm du dewre qediyan li gorî sîstemê hemahengiyê nema ji heqê wî ye. We kesek destnîşan kiriye ji bo vê postê? Me heta niha destnîşan nekiriye. Wekû em hîna tê de munaqeşe dikin. Ew madem li cem partiya me ye tiştekî gelekî rehet e, sanahî ye. Ya di dua jî di nav me û encûmenê de jî wekû ne nakokî ye yanî çi mişkila me nîne. We nameyek Serokê berê Hadî Elbehrar şandibû ji bo guhertina du nûnerên we di nava îtîlafê de. We kesek destnîşan kir li şûna wan her duan? Ew sê nûner bûn. Me yek destnîşan kir. Yek serbixwe bû, Hêveron Şerî, Xatûn Hêveron. Me ji dêla wê ve Mihemed Elî Îsa danî. Her duyê dîtir yê her du hizba ji dêla we ve heta niha ev ya wê hizabê meclisê muşawere bikin û ka em binêrin bi çi aliya emanê ew hizbê ku heta niha bi herewatê de tune yan ka bê bi çi aliyê ve hinkî wextek divê danûstandinek ne hema sibe em teyîn dikin ji ber ku em encûmenek in ew encûmen ne hemî hizb in jî encûmen 145 hizb in 155 kesên serbixwe ne nûnerê xorta heye yê jina hene ê serbixwe hene û hezab jî hene. Vêca em ê danûstandinekî bikin ge em karibin tev razî bin ser destnîşankirina nûnerê xwe. Ez bêjim ne mişkileke ji hundirê Encûmena Îçtîmanî. Nerîna we wekû PDKS'ê ji kongrê ENKS'ê sêyemîn re çi ye? Kongrê? Kongrê sêyemîn yê ENKS'ê ku nêzîk wê li dar keve, dema destnîşankirina kengî ye, wê kengî li dar keve? Li gor biryara Encûmena Îçtîmanî Kurdî, li gorî li gorî biryarê li maweyê du heyva gereke hazirî jê re çêbe. Me gelek tişt derbas kirine, derba yanî gelek qonax jê derbas kirine. Yek jê sîstemê rêxistina wê û şêweyê heykeliya wê me yê destnîş ino 50% ji ehzaba bin, 50% ji musteqil serbixwe bin. Ew 50 yê serbixwe 10% bibore. 10% jin bin, 12% xort bin, 28% serbixwe bin. Ew wêj jiyê encûmenê xwe xwecihî wê bên hilbijartin jiyê encûmenê. Mîne ê hizba wê bên destnîşan kirine. Ev xal derbas bûye, tewdîh bûye. Nuq xalek tenê maye hîna ew gengeşe li ser çêdibe. Mesela Çi aliyata em bikin yanî her hizb hemî wek xwe wek berê wek hev hizbê meselan min îhtîram heye hizbê biçûk yanî mezin yan yanî ehzab tev de li gorî rola wa li gorî bingeha wa wek hevdû yan hinek teratubiyek hebe navêna hizbekî ev hên çareser nebûye di nav ev ya jî di nav civîna emanê de gerek e ev xala he em jê derbas bibin. Bore. Nêrîna siyasî me daniye wekû rûyek siyasî hevbeş ji pêkhatê meclisê hemiyê ve. Yanî gelek zehmetî me derbas kirîne. Ez dibêjim em karin hinkî bi şêwazekî gelkî vehesandî em karibin kongreyê sêmîn yê Encûmenê Îçtîmanî Kurdî çêkin. Zor spas berêz Mihemed Smaîl endamê Polîtbîroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya, PDKS, ku îro tu bi me re beşdar bû. Spas ji we. Sehet xweş. Berê temaşevanên hêja em gihiştine dawiya hevpeyvîna xwe ya vê hefteyê her şad û bextewar.